serdemê şerê serbazî, teknolojiya û zanyariyan de, Pentagon danana sîstema berevaniya lêzerî li dijî dronan li Washingtonê xistiye ber pêdaçûnê bi taybet piştî ku hindek dron li nizîkî cihê mana Wezîrê Derve Wezîrê Berevaniya Amerîka hatine dîtin. Li bingeha leşkeriya Fort McNair li Washingtonê her du wezîrê Wezîrê Derve Marco Rubio û li gel Wezîrê Berevaniya Amerîka yan jî Wezîrê Şer yê Amerîka Pete Hegseth diyar e li wê rê dimînin. Dronên çavdêriyê li nizîkî bingehê leşkerî hatine dîtin. Ev e jî çalakiyeka ne ya asayî ye. Di vê demê hestiyar de tirs li ser wê yekê heye ku ew drone sîxurî bin bo her du berpirsên pile bilind ên Amerîka, Wezîrê Derve, Wezîrê Berevaniyê, ev ca silametiya wan a kete bin pirsyarê. Behsa guhartina cihê wan hate kirin. Lê ya ku min divêt bi hewe behs kem, bala bikişîn me ser ew e ku nûke plan û gotûbêj hene, sîstema berevaniya lêzerî ya dronan ya bi Lucast tête binavkirin bihête bicihkirin. Evî sîstemî gotûbêj û milmilaneyeka tund di navbera Fermangeha Berevaniya Federal ya Amerîka, FAA, ku tirs li ser silametiya balafirên medenî heye, li gel Pentagonê çêkiriye. Pentagon dixwazîtin ku evî sîstemî li dijî dronên sîxurî weke yên vê li gel ya mafyayên madeyên huşber yên Meksîkî bi taybetî bi kar bîne. Heta nûke ev babete li bin lêkolîn û gotûbêj û milmilaneya Pentagonê û FAA ye. Lê ez dixwazim biha bêjim boçî ev e bûye babet û ev sîsteme çi ye eger hat û hate bicihkirin başiya wî çi ye û li vê re jî bi rastî jî li gelek welatên ev ên ku nûke rastî dirûnan tên dişên sûdê jê werbigirin. Li destpêkê cihê mana her du wezîrên derve û yên bergiriyên Emrîka bingeha Fort McNair e li Washingtonê ye. Yek ji bingehên leşkeriyên herî kevn ên Emrîka ye. Temenê wê heta ku 200 salan û zêdetir e jî. Dikevîte ser giravekê di navbera du rûbaran de nûkehên dîmenan dadibînin. Li Washingtonê ye. Bi tenê du maylan ji balafirxaneya Ronald Reagan ya dûr e. Ev e jî metirsî ye bo ser firokeyên medenî. Yekem tişt duyem jî leyzerê ku tête bikar înan dibît bû çavê paylotî yan jî balafirvanî ya xirab bîtin, zerer hebîtin, taybet ji beriya nûke rûdawek hebû di navbera du balafiran de li ser lêzerî. Îvca ji ber wê yekê jî ev e bûye yek ji mijarên gotûbêjê di navbera FAA û Pentagonê de ku nûke şer e yan jî milmilanê û gotûbêjeka tund heye. Sîstema Lucas boçî hatiye hilbijartin? Boçî ew sîsteme dihête danan? Ev sîsteme sîstemeka berevaniya lêzerî ye. Yanî bi mûşekê kar naket, li dijî dronan kar diket. Amîr amîrekê serbazî ye, wekî hîn bînin. Rengê wê kesk e, li ser bingeheka zîvî hatiye bicihkirin. Çendîn lens û sansor yan jî hesas pê ve hene. Ev hesas û sansoret gelek mezin in. Bo dîtin û lêdana armancan yan jî dronan bi lêzerî hatine danan. Ev sîsteme hûsa yê bi sanahî ye bo veguhastinê, dişê bi cihgirî bi danî li cihekî yan jî li ser amîrên veguhastinê. Dişê li ser otombêlekê, li ser tankekî yan jî li ser erebaneyeke paldanê danî bi cihkê û veguhaziye cihekê dî. Ev e nîşan dide ka çend sîstemekê asan e bo bikarînanê, bo cihên cuda tête veguhastin, gelek jî sîstemekê deqîq e yê hîret pêkana armancên xwe de. Ev sîsteme ji layê kompanya Blue Halo ve li sala 2025 hatiye dirustkirin. Çekeke bi enerjiya arastekirî Directed Energy kar diketin bi lêzerî dirûnan ji nav bet nek wê sîstema ku nûkemp niyasiyên bi mûşekan li dirûnê didet heta ku ji nav dibet. Ev ca başiyên vî sîstemî gelek in ez dixwazim hindek xalan de buha we bêjim. Ji girîngtirîn xalên baş yên evî sîstemî ya yekem ew e ku têçûyeka gelek kêm li bikarînana vî sîstemî çîdin. Dê sîstemî kirî tu pêdivî naket her rojekê û mûşeka bû bikirî ji ber ku mûşek dema ku hate arastekirin û hate bikarînan êdî ev e ji nav çû li armanca xwe bidet yan jî nedet ji nav çû ji ber wê yekê jî ev sîstem e ji ber ku sîstemekê lêzeriyê têçûya wê ya kêm e bi tenê pareyê kehrebê lê diçîtin. Ya duyem ji xalên baş ya nevî sîstemî ew e ku gelek ya deqîq e ya hîr e di lêdan û pêkana armancên xwe de. Dişêtin gelek bi wirdiyeka zêde li dirûnên biçîk û li dirûnên mam navincî yan jê navincî bidet li esmanî bikete armanc û bi sojînît bi şewitînîtin. Ya sê ew e ku rûbirûyî evan dronan bîtin, ev sîstema Hûsayê hatiye pêşêxistin, nek bi tenê yek dron. Dê li esmanî hête xar, yanî mûşekek li dronekê det. Lê dişêtin weke komeleyeka dronan kete armanc, dibêjine swarm defeat system, pêk ve evan dronan hemiyan têk bişkênîtin û ji nav bibetin. Ya çarê min bi hewa got ku veguhastina wê geleka asan e. Hîn şên li ser tankekî, li ser otombêlekê yan jî debabe dema ku dibêjim tank yan jî li ser erebaneyeke paldanê bihête bicihkirin yan jî li cihekî li ser banekî li cihekî bihête danan bo ji nav birina dronan. Ya pêncê jî meseleya selametî hey ev e meseleyeke ku cihê gotûbêjê ye di navbera FAA li gel Pentagonê de tîşka lêzerî dişêtin ziyanê bigehîn te çavên ewan firokevanan ku balafirên medenî tajon yan jî sênserên balafiran. Ji ber wê yekê jî ye ku FAA di cihkirina evî sîstemî de di nav bajêran de xwe dîr têxîtin yan jî nûke kêşe heye di bicihkirina vî sîstemî de li Fort McNair Base yan jî li bingeha eskerî ya li Washingtonê ku her du wezîrên derve û yên berevanî Amerîka lê dimînin. Lê nûke cihê gotûbêjê ye di navbera Pentagonê û FAA de.